Temaşevanên hêja êvar baş li kampa Kewirgoskê me saet hefte bi dema kampa Kewirgoskê kampeke nêzîkî Hewlêrê vê carê em ne li stûdyo ne mijareke gelekî girîng divê dîbeyta taybet em gotûbêj bikin. Çi ye ew mijar? Mijara koçberiyê ye. Hûn dizanin di van demên dawî de hejmareke mezin ji xelkê Rojavayê Kurdistanê çi ji nava kampan çi jî li dervayî kampan koçber dibin, dixwazin biçin jiyaneke din bijîn. Piraniya wan diçine Ewropa. Gelek ji wan dikarin xwe bigihînin Ewropa, gelek jî bi rêva asê dibin. Hûn dizanin hejmarek ji xelkê me li Cezayirê li aliyê Wehran mixabin di du beleman de bûn, belemên wan bin av bûn, jiyana xwe ji dest dan, xelkê Kobanê bûn. Lê mijareke girîng e bêguman, tu kîjan Kurdê Rojava yê Kurdistanê dibînî, armanca wî ya yekemîn ew e ku biçe roj biçe Ewropa. Çi yên ku li Başûrê Kurdistanê dimînin, çi jî yên ku li Rojavayê Kurdistanê dimînin, di serê wan de armanca wan, hedefa wan ew e rojekê berî rojekê xwe bigihînin Ewropa. Çima? Sebeb çi ye? Xelk çima di van demên dawê de bêhtir dixwazin biçin Ewropa? Çima hemû tiştê xwe difiroşin, mala xwe difiroşin, otomobîlên xwe difiroşin, Zêrên xwe difiroşin, erdên xwe, xaniyên xwe, hemû tiştê xwe difiroşin û didin qaçaxciyan û berê xwe didin Ewropa. Dîbêta me ya taybet vê carê meseleya koçberiyê ye ku mijareke gelekî girîng e li Rojavayê Kurdistanê. Mîvanên min hene, bi mîvanê xwe pêşî wa bidim nasandin, piştre ez ê destpêkê ji xelkê bipirsim yên ku li vê derê dimînin çima dixwazin koçberî Ewropa bibin. Lê mîvanê min Hene min got mîvanê xwe ba didim nasandin Xelîl Melek Serokê Encûmena Kampa Kewirgoskê ku em li vê derê ne li wê kampê ne. Raman Mele endamê nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê û Merwan Omer karsazekî Rojavayê Kurdistanê li vê derê dimîne. Ew zêde ne li gel wê yekê ku xelk koçber bibe. Hûn bi xêr hatin. Deng dibîsin? Ji ber ku xelk qerbelixî heye bi rastî, min ji zarokan re got min soz da wan, min got binêrin. Eger ku hûn qerbelixî çê bikin hûn di televîzyonê de dernakevin, di rûdawê de dernakevin. Soz dane min ku ew ê deng zêde dernexin ji bo ku em bikaribin dengê hev bibîsin. Lê zarok in. Hûn jî bi xêr hatin, hûn jî bi xêr hatin temaşevanên hêja. Çima dixwazim dengê yekî ji we bibîsim? Xelk çima li vê derê bêhtir dixwazin koçber bibin, bi taybetî yên ku li vê kampê dimînin? Kî dixwaze biaxive? Çima? Ray kerem kî. Nizanim rûne yan dixwazî Yusuf bira Raid rûne yan şipiyan be? Eh kerem kî. Xwe bide nasandin Kak Raid. Navê min Raed Mihemed e, mamosta me li Kampa Gorgoskê û qutabxaneke di pirtûkxaneke me heye xwendina bê beramber, boşa xwendinê. Bi rastî mijarek pir giring e, em spasiya we dikin hûn dengê xelkê digihênin berpirsa û cîhanê. Ji ber çi xelk koçber bin, penaber bin yan mijûl dibin dixwazin bifik herin. Ji ber ku xelk jiyana Xelk li jiyana xwe ji bo xwe, ji bo zarokên xwe û mindalên xwe digere. Ji ber ku jiyan bi rastî têk çûye ji hemû wara. Di warê fêrbûnê, di warê xwendinê, di warê tenduristiyê de, di warê xizmetguzariyê de. Wan hewn hatin kempê, wa di wê agir pêketiye. Wa gilêş avêtiye. Çend qadê gilêşa li kempê hene. Bi rastî gelek babet û kertên taybet di hundirê kempê de têk çûne. Belkî tê bîra we 2015 şepêleke mezin hebû ji koçberiyê penabertiyê. Xelk gelek neçû ji ber ku hinkî xizmetguzarî hinkî hebû. Xizmetguzarî sebeba yekem e, sebeba sereke ye. Min got xelk xelk li ayinde û pêşeroja zarokê xwe digerê ji ber ku vê dê şagirtê me, xwendevanê me, qutabiyê me zankoyê jî timam dikin. Ne tewzîf heye ne teyîn heye. Xelas tu wê malê xwe rûnê. Wê her li xwaringehekê kar bike yan otelekê kar bike. Xelk nikare kak Raîd, xelk nikare li vê derê pêşerojekê ji xwe re çêbike. Nikare. Belkî karmendek wek kak Mirwan te got camêr derfetnî wî şêr çê bibin karekî taybet ji xwe re bike kar bike. Bes tevaya xelkê di meyzêne xelkê me bi rastî derfet pêşewa girtîne. Niha gelek mamosteyên me yek nimûne, mamosteyên me gelek ji kar hatine dûrxistin. Gotine bawernameyê we ne ne dirust in. Ev dirust in. Wekî dî ji 2013 ve kar dikin û feqîra dûr xistine ji kar. Tab çima ji 2013 14 û 15 dersa didin heta niha we te ji kar dûr xistiye. Ji bilî mûça û ji bilî gelek bi rastî derd û êşa ez nikarim her tiştî bêjim bir Xelk wê bêje yanî mesele pêşeroj e yanî dixwazim pêşerojeke xwe ya serekî pêşeroj e. Ji mafê her mirovekî ye. Te dev ji Kobanê birde belkî bir 20 û çend sala tu çûyî Ewropa ji bo pêşerojê. Ne? 32 sal 32 sal çêbû. Her mirovek pêşerojê digere. Pêşeroja baş. Ji mafê her kesekî ye pêşeroja xwe bigere. Dûrî heme acinda û layên. Mesele Yên ku li vê derê dimînin, yên ku Raîd dibêje, yên ku li vê derê dimînin, piraniya wan ji bo ku pêşerojekê ji bo xwe û ji bo zarokên xwe peyda bikin dixwazin biçin Ewropa. Kî bû wekî din? Apo kerem ke. De ka tu dengê min dibîsî? Çend sal in li vir î? Tu çend sal in li vir î? Çend sal in li vir î? Deh sal in li vir î. Hinekî nêzik bike. Muhammed Sidîq Ehmed Dawud. Tu deh sal in li vê derê yî. Deh sal in li Kewirgoskê yî. Yanî Kewirgosk ava bû ava nebû tu li vê derê yî. Ewila yek esatê bû. Aha. Tu bi xwe ji ku derê yî? Ez ji Amûdê me. Ji Amûdê yî, ser çavê min. Rê ji te re vebe tê herî Ewropa. Erê wela ewilî ji min derket du sala ji kirde kirim got ez naçim. Nêzikî nêzik bike. Bes ana ez dixwazim ez herim. Berê te nedixwest biçî. Na. Berê nedixwest biçe. Ya. Niha tu dixwazî biçî. Ez niha dixwazim herim. Tu çend salî? Emrê min bû 68. Maşallah hîn tu ser xwe yî. Erê. Ne yanî ne ixtiyarî ya. Ya, Elhamdülillah. 68 sal herî Ewropa ji te re ne zehmet e. Na ne zehmet meişet wê hebe. Nêzik bike zehmet ne. Ku meişet hebe. Aha. Ê li vê deke an ez û pîreka xwe tenê 17 salê bê rokê yekî nehatî cem min negotî ka wed'ê te çi tu çi dixwe tu çilo dike çawa dike. Yo ên li we napirse. Na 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 wallah ne yo in ne xêr yo in. Aha. Li min nepirsîne. A Ê ew tu dixwazî herî Ewropa. ez dixwazim herim. Herî ku derê? Xwedê Almanya hema ji ber ev giş li wir ez dixwazim li wir. Aha kesekî te li Almanya heye? A. Kî ne? Xwedê zarokê birê min. Zarokê birê te birazê te li wir in. Zarokê min li vir in. Zarokê te li vir in? A neçûne. Domîsê min. Ji te re ne zehmet e, rê ye, qaçaxcî ne, tu zanî evane pir zehmet e. Ê nav teyarê bez ê herim. Aha tu dixwazî yanî bi riya UN biçî. Çi carî na. Hinekî nêzik be. Bi riya UN biçî. A. Ê li vir li vir çi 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 Çima li vir nexweşî heye tu yanî? Ê bi Xwedê li vê Te destpêkê dixwest neçî niha dixwest bû. An ev du salê min bêrêm tune. Aha. Ji ber zehmet bû. Giran e 48 hezar ez sîlozê pîreka xwe ez wî jî bidim wan. Ka me çi bixwin yanî qedipê. Zarok jî min dişîn tişkî pêt qedê. Wallah ka ev du sal bêrêm tune ne. Ewlam hatên kehrebe pir bû. Piştî wê ka çima kehrebe tune? Sebaba yê çi bû? Em bêr hatin. Eger UN, eger UN alîkariya we bike hûn ê biçin. Na. Ha, eger alîkarî ji te re were. Tu li vê derê emanet emanet Ez erda xwe min. Wallah ez naçim. Alîkariya min hebe Xwedê ez naçim. Hema min hê 100,000 ji bin pîrekan derket Xwedê ez naçim. Ah. Ê hûn ji UN re nabêjin çima alîkariya we nakin, çima. Xwedê ne min UN dîtî, me gerek ê mesûlê me li vir ew bêj navê me û bi ciwan bişexilin. Em ji zanê. Xwedê ana kampê gişî yek jê dibe xeber nas kim, ez ê Misilmanî tenê nas kim. Ez yek însanî nas nakim. Te dî ez xwe hewlekê dibînim dirim mal te dîtî Tu munazeme alîkariya wan nakin munazeme. Na. Musaade wan nakin. Na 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 tiştek nekin. Ji roja em hatin diyar ke tenê 40,000 diyayî me û hew. Wekî dima quruş nedîtî. Ji ber vê tu dixwazî herî. Ah. Rê qaçax naçî eger UN. Qaçax wallah naçim. Deng pişta xwe bê pişta xwe na. Teyarê bes her. Ah. Baş, baş. Da wekî din enekî pêş te were, enekî pêş te were em dixwazin ez nizanim deng tê nizanim deng tê deng tê hûn dibîsin kerem ke. Mamoste hûn tev de bi xêr hatin. Bira bi Quran em yanî enize ez çi bêjim te. Yanî em xelkê Rojava û xasreze behsa kampa Gewregoskê kirin. Em weka pezê bê şivan lê hatine. Em bê xwedî mana. Navê te bi xêr? Navê min Celal Îsa ye, dibêjin em bavê Dilo. Ji ha Em ji ku derê bûyî? Kampa Gewregoskê Na na tu ji ku dere Rojavayî? Ez ji mantiqa Dêrikê me. Baş, kerem. Dêrika Hemko me. Baş, ser Em weke pezê bê şivan lê em bê xweyî ne. Çima? Xwedê ne munezemata hej me heye. Ne munezema weke sereke weke dibê munezema UN ne wekû tevgera Kurdî wek Meclis Wetaniya Kurdî ku bi navê me diştexilê kesî me nîne. Yanî hala ku niha em tê de ti xweziyê sual ew bana te gotibe ma 40 cuma maye û min vir ve mane girêdayî. Yanî temaşeyê va va zaroka bike ha insanê ku ti dimînê li dewra xwe serê 102 ji wan naçine medresê. Hemû li mala xwe rûniştîne ji ber ku ziman bûye zimanê soranî û kes ji me nikarê bêje bê çimanê jî. Ez elenî û ser layfê ana heşte re dibêjim. Ev yek jê ya duwê jê ji destpêka yanî teqrîben piştî sê sal ya çar sal ji damezrandina kampê û vir de yanî mustelzematê heyatê ez karim bêjime te serê 102 nemane. Av nîne, kehrebe nîne. Ez çi bêjime te? Ê hûn naçin cem UN. Ev tiştê we Tiştê ku tu dibêjî gerek e ji ber ku tu Mamosta ye ja. penaber î, tu koçber î. Mesûlê te, berpirsê te UN e. Mamosta, mamosta tu niha derbasî hundirûyî kampê bûye ez dibêjim nimûnek ji wan meşakilê me belkî darî çavê te bû te dît. Em diçine UN, UN dibê eleqeyê me pê nîne. Em diçine îdarê, îdare dibê eleqeyê me pê nîne. Yanî em xwe nema zanin em çi bikin. Yanî koçberî çareserî ye? Çawa yanî bes Yanî hel ça hel tu koçber bibî? Wellahî billahî tillahî ev ê tu li dora xwe dibînî serê sedî ku ez dibêjim Ez dibêjim ku ji we re biqedî yek însan li vir namîne. Bi rastî? Yek însan li vir namîne. Yek beşe li vir namîne. Ji ber ku tişteke tişteke ku te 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 girê dê li vê dê tu bihêlê tu li vir bimêne nemaye mamosta. Yanî tiştek tişta herî muhim di dinyayê de ku alem tev behsê dike xwendina. Musteqbelê zarokê me ez karim bêjime te nemaye. Çû çû. Yek carê çû. Musteqbel nemaye mutleqen nemaye. Yanî hate çê kîja malê Êş û azarê wan e ji ber mesela vê zimanê ku niha bûyî soranî. Bav û dê Na bilêre, bilêre mesela soranî me programek taybet li ser çê kir za Kurdî ye ên vê derê yanî programa Kurdî te dixwazî herî ku derê eger biçî Ewropa mesela ji te mesela meselen meselen Almanya. Almanya tu biçî Almanya zarokî te mecbûr in mecbûr in Almanî fêr bibin. Mecbûr in. Mustelzematê wa temîn dike mamosta. Tamam. Ne min nehêle bê av, min nehêle bê kehreba. Zibalê bi tona di nala pê min de çê nake. Ya ev jî heye ma min ev jî heye an. Baş. Baş. Saeta xweş. Bi riya deqeyekê. Belê. Te dixwazî bi riya UN biçî yan bi riya qaçaxciyan? Taban wextê ku di riya UN re bê em hemû dixwazin em di riya UN re herin. Kes naxwaze di riya qaçaxciyê We serî li UN daye ji bo mesela îadeta tewtîn ji bo welatê sêyem. Mesela UN mamosta hukmê şoxlê min ez xwe weke însanekî diyar im di nava kampê de ez elenî dibêjim. Baş. Her sê çar salê ewil UN îtîmad ser munezama Entersoz dikir. Entersoz jî xiyar û feqûs tê de hebû. Tu nas dikirî çika te hebû teqrîra ku hildaba Entersoz fewrî ew kes diçû. Baş e, baş e, baş e, baş e. Her kes çi dilî wî de heye bêje min. Berî ez berî werim, berî werim, berî werim. Baş. Baş, baş, baş. Berî werim, em ê ez ê niha mîvanên min vira ew nebin. Berî werim, binê ez vê ji we re bêjim, ji bo we jî dibêjim, ji bo temaşevanan jî dibêjim, ez û prodûserê xwe Sebah Mîranî em dihatin camêrekî em bi rê ve sekinandin, rawestandin, got dil bixwîn, Ji bo ez biçim Ewropa min 14,000 dolar li vê derê jê re dibêjin 14 wereqe ne? 14,000 dolar. Defterek û 40 wereqe. Defterek û 40 wereqe. Defterek û 40 wereqe. Yani 14,000 dolar daye yekî daniye mektebekê ji bo destê sêyem e destê duyem e ji bo ku bibe Ewropa dibêje ez neçûme Ewropa û 14 hezarî min jî hate xwarin. Kes qurşekî yan jî sentekî ji wan 14 hezaran Nade min. Ji ber vê yekê ez dibêjim haye we jî hebe. Perê xwe nedin qaçaxciyan, neyên xapandin. Sibe hem ne ne we dibir û ne ne jî pereyê we we vedigerîn. Kesekî din hebû dixwest biaxife. Ez ê niha bi kurtî zehmet nebe piştre ez ê herim cem mîvanê xwe. Bi kurtî naverok, naverok, naverokê, naverokê. Pêşî ez çalakvan im. Baş serçovan. Te re kizan ser yo in. Em me sê cara îtîsam 200 300 insan me dibir pêşiyayê in ji bo îadet tewtîn. Ah. Çima miletê me dixwaze ji vir here. Çima? Ma ne evaya jî sedemeke. Ev neh salê me em li vê dekê ti maf tune yî. Mafê ne ti mafê ne qanûnî heye û ne însanî jî heye. Çima? Heta ana do merovek me çûyî misteşfa nane kelê ji bo cir'a seretanê dibêje ji Sûriya re tune. Bal evaya yek jê nanî. Ti îro zarokê me zarokê min îro Bekelorya xelas kirî ez dirim medresê ez bêm ka şehdayî bekelorya nisxê didin min. Yaxî ka nisxa esasî dibêj penabera nisxa esasî tune tê çi bikijî. Wala xwe bide bin. Li vê dekê li vê dekê li vê kampa hanê bine heger tu nav kampê geriya be ev ziplê hanê meqûl şaredarî wek Hewlêrê bi milyarê dolara cem min nikare dehm mala bînê û vê gemarê rajê jî jîngeha gemar tu ji mala xwe derdikeve tu hilma genî dibe. Wê alem di vir çi bikin yanî. Îro medresa me stazê me medresê mamostê medresê giş reviyan. Ji bo çi direvin? Mamoste gava meaşê wan bihataya û her mange bi îhtîram wê çima mamoste birevin? Heşt mamostê me ji ma reviyan yan ji pepûka. Bi riya qaçaxiyê reviyan. Ji bo çi her pênc, çar, şeş meha meaşê wan nadin wan. UN ji we re çi dibêje? UN dibêje êmê dewra min xelas bû. Êdî dewra herêmê. Herêm dibê bac ji Bexdê nagê min. Ez nikarim bacê we bidim. Li vê dekê em çi mesîrê me yê wek mirov. Hûn nikarin ji xwe re misteqbelekî li vir çêbikin. Li vê dekê mamoste. Yanî hene mesela niha camêrek mîvanê min e Merwan e. Hene li vê derê ji xwe re cihê kar çêkirine, ji xwe re kes li cem wan dixebitin yanî pêşerojeke xwe li vir çêkirine yanî pêşeroj misteqbel tenê li Ewropa heye? Mamoste li vê dekê bi rastî mane em ên ez endamê Human Rights Watch bûm. Ez ne ter diştexelim ez Human Rights Watch bûm şeş meha. Yanî derfetek zêrî ji min re hat got her min digot ez narim. Lê nema ji mir diqede. Poşmanî tu neçûye? Poş, ez ne poşman im bes ez dibêjim çima li vê dekê heta îro ro kurê me îro ro ji zangoyê bixericî tewzîfa hikûmî li vir tune ye. Îro tewzîfa hikûmî îş tune ye ne wilo ye. Ma ne divê çarenivîsek îro nîvê zarokê me nayê secilandin. Baş. Ti karê me li vir nemaye. Gihîşt. Tamam. Zor spas. Destê te sabe. Gelekî spas. Baş e. Kek Raman Kerem. Camêrek dibêje hûn mesela weke encûmena Kurdî li vê derê ne. Hûn xwe nûnerê Kurdî Rojavayê Kurdistanê li vê derê dimînin, dibînin. Nûnerên we li hemû cihî hene, li kampan hene, li dervayî kampan hene. We nikaribû van pirsgirêkên xelkê çareser bikin, xelk jî mecbûr e berê xwe bide mirinê ji bo ku xwe bigihîne Ewropa. Gelek spas kak Dilbixwîn ji bo te û ji bo xelkê hêja û mêvanên ezîz li kampa Gewregoskê. Bi rastî ême ke wekû nûnertiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye, yanî daimen dibêjin meselê wek dibê ku babeta koçbertiyê bi tevahî du kêşeyê wê nehene. Hem siyasî ye hem bi rengekî aborî ye. Mesela me ke wekû nûnertiya encûmenê bawer bik mesela koçbertiyê di dewletên zulhêz di dinyayê car cara li beramber mesela koçbertiyê wek tu bêjê aciz in û nikarin wek tu bêjê wan penabera cîbecî bikin û karibin wek tu bêjê li 100% meşakilê wan çareser bikin. Wek em dibînin ku Almanya dewletê derdorê çawa Pêla koçberiyê li cem wan çêdibû aciz in beramber wan e. Ême ke wekû nûnertiya Encûmena Niştimaniya Kurdî ti carî em bêdeng nemane û her bû her ew koçber û ew meşakilê ku di nava kampata de û ji dervî kampata de ku çêdibe bi UN re, bi Wizareta Koç û Koçberanî Iraq re, bi Dîwana Serokatiya Herêmê re, bi Merkezê Îqamata re, bi UN re, bi beşê xwe yê siyasî û beşê xwe yê xedemî jî her car em ser wan qala disekinin. û em bi xurtayî dengê Kurdên Sûrî li Herêma Kurdistanê digihînin wan e û em fişareke û dextê ziyadtir li wan a dikin. Ême ke wekû Encûmena Niştimaniya Kurdî ti carî em nemane sekinandî û her û her wek dibêje em hemû dergehên ê van kesa didin û bi taybet UN jî em dibêjin wek dibê divê win piştevan min ji va penabera re. Yanî ke wekû nûmune wextê em daxwazê li UN dikin, nûka li vê dekê wextê em dibêjin koçber diçine welatên Ewropî. Me ji UN got heger ew munezema WFP, Munezemetil Xiza El Alemî, Wextê li vê dekê hindek alîkarî bi xelkê re dikir serê nefer 24 hezar bû. Nûka li hemû kampata ew tiştena qutbirîn kirin. Netîca wê me got wextê hege li vê dekê hûn alîkarê bikin û ke wekû UN, ke wekû Netewên Yekbûyî ge alîkar bin, ge xizmeta va penabera bikin ew penabera new'en ma wê bimînin. A dîtir UN bi hemû teqat û imkaniyatê xwe vekişand. Vekişan wek tu bêj bes tu çareserî ji penabera yani negiya merhela tarîkî çareserîkê ji war bibînin. Yani yek jê wextê dibêjî heta hedekî UN û ez ê vekişim ez nema karim berdewam bikim lê te ti qaîde te kok û bingeh ji penabera te nedanî. Yekem tişt ne hîn heta niha penaxwaz in. Duyem tişt mesele xwendinê û proseyê xwendinê bi hemûkî xwe kişandiye. Sêyem tişt meselê nexweşî, meselê îaqat, meselê yanî bi hemû warê xwe de UN xwe hatiye kişandin. Lê ev tişt e zêdetir ji UN xwe de hatiye xwestin ku bi rengî çareser bike. Ji bilî wê jî em spasiya Hikûmeta Herêmê Kurdistanê dikin û cenabê Serok Mesûd ku alîkar bû penaberê me yê Kurdê Sûrî re. Lê em dibêjin mesela wek mesela penabertiyê lazim ke wekû hikûmeta Iraqê jî alîkarîkê baş bi penabera bike. Heta nûka me tu alîkarî ji dewleta Iraqê, hikûmeta Iraqê nekirî ji va penaberî hanî. Netîca wê na hikûmet jî mesela wextê vekişandina UN bi nifkê bi hemû taqat îmkaniyatê xwe vekişin feraxekî baş dimîne. Nûka em û hikûmet û dezgeha xêrxwazî li ser xetê ne berdewam ser van meşakilê hanê ge em xal bi xal çareser bikin. Ji ber meşakil hene wek proseyê xwendinê bi rastî ne hesan e ge em bêjin di roj û şevekê çi hemû çareser bikin. Teqîm jêr divê, prose jêr divê, textît jêr divê, mîzanî jêr divê ge em karibin ser van meşakilê bisekin. Lê em wekû Encûmena Niştimaniya Kurdî bi tevahî di gor nûnerê me di îtîlafê de, dewletên zulhêz di dinyayê de, di konsoliyata de, di wan hemû wezaretê xercî em daxwaz dikin ke wekû aramiyekî li mentiqê çêkin. Ne bes tenê meseleyê wek tu bêjî tiştên aborî. Aramiyekî li mentiqê çêkin ki mesela me siyasî ki çareser bin gol biryara Cînê 2254 ki çareseriyekî tevahî ji penabera bê ne tenê Kurdên Sûrî, tevahiyên Sûriya re. Baş e kak kak Raman. Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê ku yanî ji ber ku ev beşeke ji koçberên vê derê beşeke ji wan. Qet bi ti awayî alîkariya koçberan kirine li gor ku hûn agahdar in? Çend car me serdana wana kir alîkariya me bikin soz û we'edan bes heta nûka bawer bik tu berce tu programê we bernamecê we heta nûka tune ye. Û em vê jî dibêjin yanî hikûmeta Iraqê mesela wek tu bêjî ji gelek tişta heta niha ke wekû penaber berexwazin penaxwazin Yek ji wan kêşe hikûmeta Iraq e. Bo beramber wê ne hikûmeta Iraq dibe asteng ji van ke wekû peyîn penaxwazin û xala dîwem yanî ti alîkariya penabere jî nake. Ji ber vê yekê sedemên esasî ji vê dişînin. Û meselê me wek dibêje her girêdayî ne bi meselê nava kampa de gelek halatê îaqa hene, gelek halatê nexweşiya hene, nexweşiyê seretan hene. Heta niha ew nexweşiyê seretan wan çareserî nayê kirin, derman nabe. Kek kek Xelîl. Xelk li vê derê yek ji sebebên Yek ji sebebên mîsal em behsa kampa Kewirgoskê dikin ku em niha li vê derê vê programê zindî pêşkêş dikin. Yek ji wan sebeban ew e ku xizmetguzarî tune, kes guh nade wan, diçine UN, diçine Swêdo, Swêdo jî guh nade wan, koçber bibin. Weke encûmena kampê we nikaribû bi rengekî ji rengan hinek probleman, ne hemû wan, hinekan çareser bikin ku bikêmanî rê li ber wê koçberê bigirin. Sebedema koçberiyê gelek tişt hene. Tiştê xasatan taybet tiştê çareserî nayê kirin. Berî du manga îçtîmaa kombonek çêbûye CCM'ê hemê UN'ê hazir dibe, rêberiya kampê hazir dibe, rêxrawê nav kampê heme hazir dibin, em jî hazir dibin. UN eşkere dibêje min xwe vekişandiye ez nikarim tiştekî pêşkêşî penabera bikin. Weke Kak Raman gotî em penaxwaz in em ne penaber in gor qanûna Iraqî. Ê baş e madem UN nikare alîkarî bike ev çi ne form û navê wel cem wan in û û yanî hejmarek sed nêzikî 264 65 hezar koçberê me yên xelkê Rojavayê Kurdistanê li vê derê hene. Wê demê wê demê UN li vir çi dike? Karê UN çi ye? Belê UN ew yanî weke gotî bernama wê ino me xwe vekişandê me teslîmî hikûmeta herêmê kiriye. Hikûmeta herêmê jî wez'ê wê hemî zanin wez'ê wê xirab e yanî nikarê alîkarî ew jî dibêje em alîkarî nikarin bikin. Yanî di aliyê niha hûn dibînin weke hewelatiya jî kir niha zible kampe tijî bûye. Kî zibl normal karê kê ye paqijkirin? Berî noke yanî teslîmî şarewaniya Yan muhafaza Hewlêrê kiribî ewa şolê du manga heta sê manga alîkarî kir avêtin kompaniyek dîtin avêtin bes niha sekinî ji 26 şê tedkarî bija îva dihave kompanî sekinî karê wa. Îro zêdeyî 1714 qaîde dor 1800 xêzan hene rojane her yekî kîsekî bavêjê wê bibe kemiyekî zor bi giran. Di aliyê xwendinê de weke dîsanê Gelek hewalatiya behsê kir mesela xwendinê çaserî nabe yanî mixabin tê îroj polê yek heta polê çar êkser kirin kurdî ew tiştekî zor zor nexweş bî. Xelk zêde ji vê derê diçe. Koçber dibin? Koçber dibe ev yek sedema wê ye. Aha. Yek sedema wê mesela xwendinê ye. Em ji Sûriye hatin sedema wê belkî yek ji wa mesela xwendinê bû. Îro xwendin nema. Taybet polê yek heta polê çar yekser kirin Kurdî nebûyî çare tê Giran e ji wan re, Gerek giran ji polê yekî gelek cara em rûniştin bi rêveberiya yan perwerda xebata perwerda giştî re ino gerek ji polê yek heta yani dest pê bike. Ne ji polê yek heta polê çar tîralê sê sala 12 pol bibe Kurdî piçkî zor zor zehmet e. Xelk zêde diçin derveyî kampê yan diçine derveyî Kurdistanê? Yê ku koçber dibin. Diçin koçber dibin ji derveyî Kurdistanê. Ew jî sedemê weka Kak Raman jî û geleka jî da şandan xwe yanî diçine sebebê ev tiştê ne xwendine wedê aborî ye meselê xezematê di kampê de nîne îro erzaq meselen gelek feqîr hebîn baş bî yanî serê sedê yan her şexsekî 24 hezar Dînara Iraqî distandin niha serê sedê 65 heta heftî birîne û gotin heye her heyv wê hinek dijî were birîn heta nemîne. Alîkariya ku pêşkêş dike UN gora ku ez zanim di 2023 de ew alîkarî jî wê nemîne. Wê nemîne. Yani UN hecetan nîşan dide dibêje sponserên me nemane. Yani welat êdî weke berê alîkariya me nakin. Ev hemû li aliyekî ye temaşevanên hêja. Yani ev problem hemû li alîkî li alî din jî hinek hene di karê xwe de serkeftî ne. Yani li vê derê pêşerojek ji xwe re ava kirine yek ji wan ev camêra ye Merwan Omer e. Merwan Omer karsazekî xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Weke kesên din ez dibêjim tu nafikirî. Bi rastî rêz û silav ji we hemî çikara. Deng zehmet nebe. Her, her kesekî... Spîker, spîker Mihemed deng baş nayê. Deng tê? Dengê te tê min lê ez bêjim ji ber ku deng. Eger wan kir Deng. Amanc deng nayê amanc. Deng nayê. Belê kerem kir. Rêz û silav ji we hemî çikara. Deng nayê, dengê spîker nayê. Êvara we tev de bixêr, rêz û silav ji mêvanê me re, ji xelkê kempa Gewregoskê re. Ez dixwazim bêjime we xelat ji min fêm nekin, ez bêjime we ino koçber nebin. Em ê şûn de vegerin hinga em Sûriyayê. Em xwedî mal bîn li Dêrikê, Qamişlo heta bikine Efrînê. Hûn hemî jî dizanin em li Sûriyayê em koçber bîn. Ne, ne koçber tu dikarî bêjî em aware bîn. Çil Şamê, çil Humsê, çil Helebê. Yê me em naxwazin em wê tişta me li Sûriyê kirî em li vê dê jî dubare bikin. Em penaber bîn hatine vê dê, em ji xwe re karekî bikin, heta ji me werê em şixulekî bikin ya ku jiyana me bi rê ve herê rojane. Eger ez emrê min 20 sala min Sûrî derbas kir û ez hatim vê dê 10 sala herim nûka jiyaneka nû çêkim ez bijim wê gelekî zehmet bê ser me hemîçka. Yê me em bêjin û spasiya wî kesî dikim ji ber ku kesê koçber dibê yan penaber dibê karibê du tişt e. Yek tiştek jê tê xwestin û tiştek ew dixwazê. Ew wê tiştê dixwazê aramî û emn û eman. Yek. Ya duê ew çi dixwazê aramî û emn û eman. Ev yek. Îro ku em em bêjin ya duê çi ye? Ya duê ku karibê xwe û mala xwe û zarokê xwe biparêzê ji ji van nexweşiyê li dinyayê niha rû didin. Yê me gazinda min wî kesê hevalê min dostê min ku karibê sed xortê me hene her yekî ji me ew ê jê hatî yê memelayî hebê yê karî hebê karibê deh kesa ji xwe re demkê li cem wî rojane xwe îş bikin em ê hemî nemînin ev qabetal. Te bi xwe bi xwe çi karî dikî? Yê min ez îşê dîkorata daxilî xaricî dikim. Aha. Eh. Çend kes cem te kar dikin? Teqrîben nêzîkê 50 kesî ne. Nêzîkî 50 kes cem kar. kesî kak Dilbixwîn ez sed kesî hevalê min ê lêzim in, dostê min in, birayê min in. Şuxlê xwe wekî te kerem kirî û mamosta kerem kirî, şuxlê xwe, malê xwe, vê dê xwedî mal bîn li Hewlêrê firoştin. Ez dibêjim em muhawele nekin dîsa koçber nebin. Em miletekê belengaz in. Çi li Sûriyeyê çi heta em hatine vê dê. Li vê dê emn û aram heye. Madem emn û aram heye em li vê dê bimînin cem min baştir e ku em herin dewleteka dîtir nûka fêrê ziman bin. Deh sal, 15 sal jiyana me divê heta ku em karibin nûkanê ji sifir dest pê bikin. Ji xala sifir em nûka dest pê bikin. Heta mamê min kerem kir niha bêje jiyan nema dimînê. Mam emrê me çend e? Pênciye, şêsta, nabêta sed. Yê min hêviya min ji hemî genca, ji hemî zilama xwe nedin destê qaçaxçiya. Ji ber ku îro ku tu jimarekî ji sê heyva heta vê gavê, çar heyva heta vê gavê reqemeka gelkî mezin e eger sed kes bê sed defter e. Eger 400 kes çûbê û ne û şixul û mamoste tiştekayî tir niha bi sedê kesa li Lîbyayê em tewasilê bi war dikin. Lîbyayê mane asê, sedê kesa li Tirkiyeyê mane ke asê, Lubnanê mane asê. Ti cihê baweriyê de be ew perê dayîn an ku razandîn li ofîsa yan li mekteba yan cem şexsê kesê sêyem ew pere hemî çûn. Hêviya min ji we Ji birayê xwe em bimînin zehmet e, wellahî zehmet e. Lê em bimînin û xwe ser halê xwe de jî em xwe neselmînin, qaçaxçiya ku ev qa perê me, xwîna me, me seyara xwe, malê xwe yê şiqa xwe li Dêrikê, li Qamişlo, li Efrînê firoştî xwe rê bike. Niha we kerem kir eger tewtîn çêbê, yoin çêbê, la hewle we la quwete her camêrekî bixwazê herê em mani'î wî nabin. Bes ewê qaçaxiyê ez dijî rêya qaçaxiyê me. Qaçaxî bila nebê. Rast. Baş, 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 baş. Tê çi bêjî? He, da deqakê tî, te bis, de were berê xwe bide vê kamîrê. Te, te binêre, na ev ser ji bo te negot, ji bo te negot, wî ji bo te negot. Wî ji bo te got, te got emrê me 88 sal e. Te piştî herî Pêcî ame cem te şoxulî bi kun mervê te jî. Ji te diqedî ji mer neqedî. Em ê ji berî birevin kekê min û spasiya we dikim. Na merî. Merî mirovê te ne. Teqakê. Kek kek Merwan. Tenê mirovên mirovê te cem te. Mirovê min taban elhamdulillah min birak vê dêhe ew jî mir naşixulê pêşmerge. Ez gelek spasiya wî dikim. Min naşixulê di vê kempa Gewregoskê de gelek min hene min nas dikin. Ji Dêrikê heta Efrînê jî mir dişixulê elhamdulillah. Ji Dirbêsiyê min re hene gelek hene min nas dikin û dizanin. Yê min ez ji mamê xwe re bêjim ne ku ez dibêjim mirov. Îro gazindê min ji sed xortê hevalê min e xwedî şixul bîn sed kes cem wan dişixulîn. Lê dan malê xwe, erdê xwe, xaniyê xwe firotin û lê da çûn. Gazindê min ji wa kesa ye. Baş. Ino bila karibin zêdetirîn kes em hev şixulînin. Heger îro ez pişta te negirim, tu pişta min negirî, kî yê pişta me bigirê? Baş. Baş e. Kek Merwan, gelekî spas. Ê ne ne deqeyekê. Xanimek vê dika were pêş zehmet nebe, were pêş. Were pêş. Û were vê derê. Ser çavê min aş te re kerem ke. Te te were vê derê, were vê derê, were vê derê. Çawa? Min got ev kurkê min Munezemê got em ê got kaxezê çêka mî derxin mialeca wî kin. Munezemê got em ê dixwazî derkevî derve? Mialecayê min jî ser jî nivîstiya. Bes Mialecayê ji par ve xeber nedanim ez dixwazim sualî ji wî bi xwe bikê ew ê bêje. Dixwest deqakê ka xwe nêzik bike. Dixwest derkeve dixwest Doktora gotiye îlacayê li vir nîne nîne. Li vir nikarî derman bikî. Ji derve ye îlacê ji derve ye emeliyat çêr divê. Li vê al vê kam li vir binêr vir binêr. Ha ve zaroka zanê denkî. Ha tamam tu naxwazî wecê te derkevî tiştek nabê. Gotiye îlaca wî ji derve ye. Min Tixtorê Hewlêrê hemû got. Îlaca hûn çûne cem UN? Em çûne cem hemûka UN ti exbar nedaye em heta niha. Em çûne munezema Swîdo jî. Hûn dixwazin biçin derve emeliyat dervin. Heva sualê jê kay cewaba te dê. Were vê derê, were vê derê, were vê derê, were vê derê, vê xort xortê delal, were vê derê. Ah. Ev tu yî, sûretê te ye. Çi dixwazî kerem ke bêje. Deng deng nayê, deng nayê. Aman. Deng nayê. Baş bibe ez ez weka hevalê xwe herim medresê. Baş. Emir dirêj bî, emir dirêj. Tamam, kerem ke. Piştre piştre vê bide min, piştre vê bide min ez. Min dît, min dît, min dît, min dît. Min dît. Baş. Kî wekî din hebû? Kamera li vir heye baş. Bi kurtî zehmet nebe ji ber ku zemanê me zêde namîne. Saeta we xweş û bi xêr û selamet ji wê de heta vê dê tev em hevalê xwe bihatin. Yek dil bixwîn. Ereb dibêjin şû ceberek elmir. Mana tu emir heye. Çûna me ji vê dê heta bi Ewropa behr kuştin nav dara de kî berpirsyar e? Qiyada hereke Kurdiyê Sûrî de. Qiyada hereke Kurdiyê Sûrî de ew berpirsyar e. Bila kes xwe jê nede alîkî. Em hatine vê dê li vê dê ji me çend salekî baş bû re hinekî alîkarî me re hebû. Hin spasiya hikûmeta Îqlîm Kurdistan dikin. Spasiya wê dikin, alîkariya wê baş bû me re. Lê zêdeyî teqeta hikûmeta Îqlîm Kurdistanê jî Çima dixwazî derkevî ji bo çi ji te re lazim e? Derketina me ji bariya. İcbarî çi ye? Ji ber nebûniya. Ez ê çima di deftera ez ê bidime rê wezê herim xwe berayê behra dibû û nav dara de û nav xaba de ême kuştin. Îzan tiştek nîne em wek pezek kerîk mih pez Em bêjin pez Kurd birayê vê Iraqî dibêjin merî. Meriya nikane vê çiya. Mer. Mer. Bêşivan in. Em bêxwedî ne. Ne em Sûrî kirî qê hev miletê xwe hatin û ne em li vê dê kirî bile. Taban ez behsa ê me yê Sûrî dikim ha. Û sata we xweş. Ji ku derê? Ez ji Dêrikê me, ez gundê Girgê ser me. Serçavê me, serçavê me. Baş e. Saet Zêde zemanê me nema. Baş. Mamoste destpêkê em xêr hatin. Yani pirsa te ew e ji ber çi hûn ji vir diçin. Bi rastî yani ku em rast bên bi hev re mamoste tu wekû kesayetiyê xwe tu wekû kesatiyê xwe ez ê behsê te bikim behsê kesî dî nakim. Behsa min neke. Ne ne behsê te dikim. Tu jî tu jî xelkekî ji Rojavayî. Tu jî Kurdekî Rojavayî. Behsa min bike. Tu qebûl dikî tu nav vê di nav vê tiştê de bieyşî. Ev zibaran hate dibînî, ev dûkêlan hate dibînî, eynî weka filmê zombî ye. Tu karî filmê ru'b tê de bibeslînî. Wellahî zarokê me wekî zombî lê hatine. Du sal dî zarokê me dê laşê hev bixwin. Wekî ev sê li ser zibalê digerin. Yanî mamoste yanî çi xweşiya vir maye heta em vir bimînin. Yanî pirsa min a duwem ew e, ev encûmana Kurdî xwe dike berpirs di ber Kurdê Rojava de. Gelo ev e deh salê me ye. Kesek ji wan hatiye kempata êş û azarê miletê xwe dîtine? Hemî li Hewlêrê ne, li findeqan e. Kirya xaniyan deh wereqa didin. Sibehê dirabin li tomêlê xwe siwar dibin. Zarokê xwe dibine medarisên Emerîkî, camiatên zankoyên xas tine vê derê dibêjin em bi navê Kurdên Rojava diştexilin. Hûn bi navê xwe diştexilin. Hûn temsîla xwe dikin, hûn temsîla kesê Rojava nakin. Ew îtîlafa ku tu şirîkê wê îtîlafê, ew îtîlaf, ewa ku bi milyaran te li Efrînê û Girê Spî û û serf dike, gelo nikare çareserîkî ji van mendala re bibîne? Nikare bacekî serf bike li ser van mendala xwendina wa bibîne? Em min mamoste me heft sal im xidme heye. Îsal em min sekinandim. Gotî nabê tîzî tedrîsê bikî. Çima gotî te zanko tewaw nekiriye, çênabî. Yanî em min ez çi ez ê çi bikim li wê derê? Mamoste ez ê çi bikim? Tî derkevî ne? Ji barê ez ê derkevim. Te te qet rê dîtiye derkevî? Rê min nedîtiye bes heke behr bê, heke agir bê, heke çi bê ez ê herim. Dê mirin mirin e. Yanî ev mirina ku ez tê de bijîm deh sala, bila careke ez bimirim baştir e. Xwedê nekê bimirî, Xwedê nekê bimirî. Hiç ti caran ez ti caran ti caran Kerem. Ewel çî hûn bi xêr hatin ser sera û ser çava hatin. Ji te û mêvanê te re. Ya di dua mamosta tu behsa hicrê dike û penaberiyê dike û tişta dike. Gelek ji van nake muqabelê xwe di UN de kirin UN melefat firotin ev yek jê. Û ya di dua spasiya hikûmeta herêmê dikin arîkarîka mezin da vî miletî ke hîmaye û tişt. û ya di dua birayê me ciwan Emer dibêje dibên û di vir de bişuxulin di vir de meşrûa vekin tişta vekin. Baş e ez ê meşrûekî bi camêrekî re vekim yekî ke xelkê vir e. Ez ê pê re vekim meşrû pê re vekim du roja sê roja sê heyva te dî xelkê vir xelkê Kurdistanê ye ne ê Rojavaya wê pişta xwe dê te wê te ji mewdû derxê perê te çûn malê te çû tiştekî te nema. Û ya tu dua elem mecbûr e baz dê derkevê derva. Yek jê wê çi ke zarokê we hemû bê xwendinin. Ez yek jê min kurê xwe şiyand, min got here, tu dimirê, tu dirê de çi Ehmed tu birê de bimire çêtir e got li vir bimire di nav vê pîsê de vê gemarê de. Sêr bê kampa gewre goştê perê we hatine xwarin mamosta. Kê xwarin? Mezina xwarine mezina zanin. Ilmê hikûmetê tê de heye. Em me muracaa kirine, me muracaa qenaata kiriya. Ê 20 defter seh defter xwarine û çûna. Ji bo çi mulaheqa wî nakin? Perê xwe nedin. Perê xwe me nedane te dane ji bo fîza bênin fîza Perê xwe nedin qaçaxciyan. Binê perê Ne qaçaxçiyan. Ha yanî binê ez tiştek din jî bêjim. Kî be jî li vê derê mehkeme heye, hakim hene, muhamî hene. Kê perê te xwarî here. Qenet çima muracaata qeneta dikî? Here here mehkemê. Em nikarinê de, em nikarinê de. Em penaber in. Tu çi çi daîrê Destê wî digire destê te nagirî. Li vê derê li vê derê hikûmet heye, mehkeme heye, kesekî kê kî be kinê kî be kî be piçûk be mezin be perê te xwarin li vê derê hikûmetek heye, wezaretek heye, mehkeme hene ne ne li vê derê xabe ye herin gilî bikin lê muhamî bigirin mudeîl am hene heqê xwe bi riya mehkemê jê bistînin bi riya dadgehê heqê xwe bixwazin jê bistînin. Baş e. Wekî din kî hebû? Dilê we tijî ye zanim. Kî hebû tiştekî dî? Were vir zehmet nebe. Were vê derê zehmet nebe. Naxwazî rûy te derkeve? Baş e bêj kerem ke. Zilamê me sê mehî wî derket ala sata Ewropa. Ew hevalê xwe tev de. Sê meh sê meh in. Qaçaxî. Sê meh in. Sê meh xelas jî kirin. Û ji wê çax di 24 saeta dihatin girtin jî. Di ku derê re çûn? Derya Duhokê re. Çûn Tirkiyê yanî? A wê her Tirkiyê. Li hêla Tirkiyê hat girtin û wan teslîmî pêşmerge kirin. Pêşmerge û anîn esayîşa giştî. Û du meha teqrîben li wê man, ew qulpandin ew anîn hewladin an behetê û ji wê çax de bi sê meh xelas kirin di behetê de ne. Ji cêvla mihamîkî me du mihamî girtine û tê dişixulin la sûc û la sebeb wan berra nadin. Ne tişkî mizewer bi wan re heye, ne cewaz seferek mizewer bi wan re heye, ne kaxetek bi wan re heye, ne tiştek bi wan re heye. La sûc û la sebeb girtîne, ne wan berra didin wan dişînin malê wan û ne dihêlin alim derkevin here ji xwe. Ew ew. Ev. De baş e, baş e. Were vê derê, were vê derê. Were, were vê derê. Vê Were vê derê. Ev çi bû? Ev ji bû çi bû? Vê bigire. Ev zarok ev çi dibêje? Ev çi dibêje? Teqrîrê tibî ê xaric el qutrin û îlaca wê nake li vê derkê nîne. Aha, tu çûyî cem UN. Ez çûme cem Swêdo. Li vê derê nayê dermankirin, mecbûr e li derve were dermankirin. Mecbûr e. Keça te ye? A. Emir dirêj 4 sal û nîv in. 4 sal û nîv e. Li vir dermanê wê tune. Tu çûyî çûyî nexweşxanan, çûyî cem diktoran. Ez wa teqrîrê tibî ê Duhok in û ê Hewlêr herdû ne. Tu çûyî UN. Ez çûme UN. Ez got here Swêdo biqedimê ne. Min çû Swêdo qedima ji para heyva heşta ve heta niha ne kesî telefona min kiriye û her mang ez çime cem wan nakê dibêjin em dibê here heta me telefonê te kirî. Cara ewil wexta ez çûm got sê manga divê ev keçik ji vê dê derkevê. Divê herê îlac bibê. Û ev salek û sê hejpar heyva heşta ve em qedimandiye heta nayê kesî ne telefûnê min Hûn resmî li cem UN jî qeyd kirî ne? Qeyd kirî ne. Ê çi dibêjî tu ji UN çi dixwazî? We derxe derve? Me derxê min dalan bielcênê bes. Yanî ji bo zarokên te yan ji bo zarokê. Bes zarokê bê bielcênê. Baş. Baş. De baş. Te hinekî paş te herin zehmet nebe, hinekî zehmet nebe hinekî paş te herin ji bo ku em mîvanê xwe bibînin. Kek Raman te çi got? Dibêjin hûn xwedî li wan dernakevin. Ev camêra dibêje hûn yek ji sebebê ku xelk koçber dibe. Aliyên siyasî ye. Belê. Gelek spas kak Dilbixwîn bes derfetê bidin hindekî şirove bikim. Ême ke wekû Encumena Niştimaniya Kurdî nûnerê me di nava kampa de hene. Rojane xelkê xwe dibînin di nava kampa de û ew meşakilê wan ew tiştê wan hemil berdestê me ne û ez yek ji wan kesa li kampa Dara Şikran dibînim şanaziyê dikim ku nava xelkê xwe de me. Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê nûnertiya ENKSê li Kurdistanê ti carî dûrî xelkê nebûye. Netîceya wan meşakil em hemû kom bikin, radestî UN dikin, radestî munezematê navdewletî dikin. Radestî Konsuliya Emerîkî dikin, radestî Wîzareta Koç û Koçberan dikin, radestî Hikûmeta Herêma Kurdistanê çareser dikin. Mesela koçbertiyê bi nerîna min de. Heger hetanî wek tu bêjî netîca wek tu bêjî nerêkeftinekî siyasî û yekrêziya Kurdî tune bû, netîca wê ne ev mesela koçberiyê çêdibe. Heger rêz yekrêziyekî Kurdî heba, lêvegerekî Kurdî heba ya got hundirê Kurdistana Sûrî de hemû partiyên Kurdî got ew lêvegereya got heba ya û rêkeftinekî siyasî navbera me de heba ya, Me nikarîba îdarekî muşterek di hundirê Kurdistana Sûrî dikiribaya û çareserkirinê van qan meşakila netîceyê iqtîsadî, av û kehrebe û wed'ê meîşî ji xelkê xweş kiriba. Lê bi rastî mesela wek tu bêjî ber em tişta ji hevdû veqetînin. Netîce wek tu bêjî PYD îhtîkara bilyara siyasî kir û ser erdê xwe ferd kir qeweta sîleh û ti carî Encûmena Niştimaniya Kurdî nekiribû şirîk ji xwe. Me sê rêkeftin bi hev re kir. ser Duhok yek û Duhok du û Hewlêr yek û cenabê serok raî bû got eger hûn çi rêkeftinê bikin em ê piştevan bin û alîkariya we bikin bes hûn wekû Kurdê Sûrî li halo bikin ku hûn îtîfaqekê bikin. Daîmen destê me ke wek Encûmena Niştimaniya Kurdî dirêj bû ji destê biratiyê re ke em rêkeftinekê bev bikin ji ber em zanin wek tu bêjî hundirê Kurdistana Sûrî bi Sûrî bi tevahî hatiye teqsîmkirin ji meselê hemû dewletên zûlhêz dinyayê tê de Amerîka tê de yî Rûsya tê de yî Tirkiye tê de yî Îran tê de yî Hizbullah tê de yî hemû istixbaratên dewletê dinyayê zûlhêz tê de yî. Netîca wê na firsetekî dîrokî ji me ke wekû Kurdê Sûrî hebû ge em Yekrêziya xwe û helwesta xwe yê siyasî kî bikin yek em ser erdê bêtirî dengê me xurt be û em wekû wereqekî muadelakê bigerin di ser erdê de em karibin dextê li dewletê zulhêz dinyayê bikin. Lê mixabin netîca wê na wek dibêjî îhtîkara PYD'ê ji bilyara siyasî û netîca wê na nahêlê ne karê esanî wek dibê ke wekû siyasî karê xwe li hundirê Kurdistana Sûrî bike. Nahêle mesela û kesê çalakvan û siyasî dide girtin. Mesela leşkeriya neçar sebeba sereke bû a ku ji Kurdên min ji hundirê Kurdistana Sûrî derketin welat leşkeriya neçar. A dîtir edleca xwendinê gi ne îtîrafekî pê hat kirin ne dil UNESCO ne munezematê ê gi îtîrafê pê bike. Netîca van tişta hemok bê ew yekrêziya navbera me nedibû îhtîkara bilyarê siyasî do bû Kongreyê Encûmena Niştimaniya Kurdî bû got çavê hemû cemawerên Kurdên Sûrî û hemû ehzabên Kurdistanî û dewletên zulhêz di dinyayê de got çavê wan vî kongrî bû got gi amalên tê de hebûn bi rengekî gi bêtirî bilyarin baş derkevin gi rewşa Kurdên Sûrî ji guhertinekê têkev guhertinekê nehiştin gi ew kongrê hanê got wek tu bêjî bê kirin. Hemû qiyadatê serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurdî di hundirayê welat de ne, kar û xebatên xwe dikin û wekû wedî do di televîzyona ji xêrî wan jî hemû serkirdeyên sekreteriyatê wan Partiya Dûnî Kurdistana Sûriyeyê gi kar û xebata xwe bikin lê dirfet nadin ke wekû Encûmena Niştimaniyarê qebûl nakin ke wekû muarade jî qebûl nakin. Di nerîna min de wextê lêvegerekî siyasî çêbe, rêkeftinek navbera me çêbibe, ez di wê baweriyê de ne me wê gurankariyekî baş çêbe, aramiyek mentiqê û Amerîkan û dewletê zulhêz dinyayê dê alîkar bin. Belê. Kak Xelîl, meselen hinek nexweş li vê derê hene. Li vê derê Swêdo heye. Swêdo berê Qendîl bû, niha bûye Swêdo. Hûn naçin Swêdê re nabêjin ev problemên van nexweşan çareser bikin ji ber ku ev nexweş perê wan tune ne biçin ser doktoran û hinek hene li vê derê nayên dermankirin, gerek bişînin derve. Bersiva Swêdo çi ye? Mesela hûn encûmena kampê ne. Belê gelek welatiyên me yên nexweş wekû îzbatatê we hene. Tînin cem em diçine cem Swîdo bi wara em giftogoyê dikine ser mesela ino weke niha yek ji wa jî derkete ino hundirê Kurdistanê de yan di Iraqê de çaresî nayê yan nexweşiya wê nayê dermankirin divê derkeve ji derve. Ew jî dibêjin em va nava dinivîsin û teqrîrê xwe dihildine UN li Hewlêrê heta ew bersiva me bidin û bersiv mixabin hê belkî serê sadê yek jî hê bersiv nehatiye dan. Swêd û rêxistinên navdewletî yên girêdayî Neteweyên Yekbûyî jî weke tê xwestin bi tu awayî xwedî li koçberan dernakevin. Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê hîç haya wan yan jî haya wê wezaretê ji ji koçberên vê derê tune. Kak Merwan yani ev min dît te bersiv da. Mesela ne ku tu tenê xizmên xwe, mirovên xwe li cem xwe dişixulînî. Gelek gênc hene li vê derê. Bi rastî mesela tecrûba te heye. Ew qas kes cem te kar dikin. Yani gêncek bi resmalekî biçûk, kapîtalekî biçûk dikare karekî baş bike. Tu zanî mamosta. Pêwîst mesela 30,000 40,000 malbatek, hinek malbat hene 100,000 dolar. Yanî deh defter ne. 100,000 dolar dane qaçaxciyên ji bo ku biçin Ewropa ne. Eger 100,000 dolarê te hebe, pêwîst dike herî Ewropa. Ekîd e. Pêwîst nake. Mamosta ez bêjim ez ê dubare bikim belkî gelek temaşevana û mêvanê me belkî xelet têgehiştine yan ne weke gotina ez dixwazim bikînim giha. Yê me em bêjin çi bi îtîbar em mane li vê dê û li vê dê em her vir mane. Em niha li vir mane. Eger niha îade tewtîn çêbê û bi rêya û inê çonek çêbê mişkile nîne. Bes ez dibêjim xwe teslîmî destê qaçaxçiya nekin. Ji ber ez ê heta niha ez ê niha bêjim heta sibe ez ê bêjim haş cîranê hev hev bin, haş hev hev bin, haş zaroka hev bin, şerê hev nekin. Ez cihê baweriyê de me yek ji we ji biyam nake. Belam yekê qaçaxçî werê haşa di gotinê rast niza bêje. Derewa dike, fêla dike, şixulî hemî derew û dizî û ew e. Wê werê li cem we rûyne, hûnê di cihê baweriyê de bin, hûnê ji hevalê xwe re biştan, hûnê bêjin eşhedû billah kesekê gelekî baş bî û rêya wî aza ye. Nexêr, ne ne win xapandin. Bila qaçaxçî bi serê me neleyzê, bi mejiyê me neleyzê, em vaqa pera niha xweka em kerem kir, zilamê wê ev sê heyve ketiye hepsê de, bi sedê kesê wekî wî hene, em cihê em hêvî dikin, hêvîka biratî, Xwe biratî, hevaltî xwe radestê destê qaçaxçiya nekin û perê xwe teslîm nekin. Yê min ez dibêjim li vê dê derfet heye baştir e. Yanî baştir jiyaneke xweştir tu dikarî bijî ji dêla ew 100,000 dolar, defterek dolar, du defter dolar, sê defter dolar tu dî qaçaxçîkî tu dikarî ji xwe re jiyaneke xweş taybet pê çêkî. Kesek heye li cem me ez dibêjim carekî tu li ser rêya dare şikranê min dît temaşe dikir kesek hebî qehwek ji xwe re deynabî jiyana xwe rojane maşla îro ez ji Duhokê hatim min li cem wî xwe qehwe vexwar. Cihek ji xwe re çêkiriye. Cihek ji xwe re çêkiribî. Xelk diçin disekin, diçin tên li qehwê vexwin. Kêmtirîn tişt û gelî bira ez dibêjim ne ku em li Sûrî hemîçik elhemdullah spas bo Xwedê, spas bo Xwedê ku em Kurdê Rojava em destê me zêrîn e. Em dikarin bi xwedî meslehet in, destê me zêr dibirê, çi meslehetek bê, çi mielim bê, çi yê hedat bê, çi dîkor bê, em dikarin rojane xwe bi rê ve dibin, rojê 50 hezara sibehî tê gewre bî, tê stafê te çêbin, ti carî bêhêvî nebin. Eger tu bêhêvî bî, tu ti carî jiyana xwe de tu herî Ewropa jî, tu bêhêvî bî, tu tiştekî jiyana xwe ser nayêxî. Gelek spas. Mala we ava, mala we ava, mala we jî ava be û Zeman nema ne xelas. Dî derhêner dibêje ez gerek xatir bixwazim. Spas we temaşe kir. Spas ku hûn axifîn. Hêvî dikim yanî riya we vekirî be. Hûn biçin ku derê riya we vekirî be. Bigihên hedefa xwe. Ne bikevin deryan di nava deryan de bixeniqin. Ne qaçaxcî we bixapînin. Jiyaneke xweş ji we re hêvî dikim. Spas we temaşe kir û heta dîbeyteke din, programeke din bimînin di xweşiyê de. Xatirê we.